Bixemilîne bi jin û milan xemla xwe baş bigerîn. Hunermend û helbestvan Nîzar Yûsif li gundê Berojê bi ser bajarê Dêrikê ve li Kurdistana Sûriyê di sala 1960 de ji dayik bûye. Li dibistanê gund û Dêrikê xwendina seretayî û amadeyî qedandiya û li bajarê Şamê xwendina navîn pola duwazdehê kiriye. Di dema biçûkaniya wî de li mala bavê wî li gundê Berojê tim şevbûyêrk û civat digeriyan û hunermend û stranbêjê devera koçera mîna Mala Xelîl, Silokoro û Feqe Reşîd li wir digihan hev û bi stran û heyranoka şevbûyêrkê xwe dibihûrandin. Wan şevbûyêrka bandoreke mezin lê kirin û hiştin ji stranê hez bike û xwe fêrê mozîkê û tembûrê bike. Nîzar Yûsif di salê heştiyan û notan de çar kasêt bi dengê xwe tomar kirine. Çendîn komên mozîkê li Şamê, Himsê û Dêrkê damezrandine. Di sala 2005 de CDyek bi navê Kevokê Deştê bi awaz û peyvê xwe tomar kiriye. Ta niha şeş vîdyoklîpî wî hene. Hezkirina wî ji stranê re hişt ku ew berê xwe bide nivîsandina helbesta kurdî û bi awayekî berçav xebatê tê de bike. Çar dîwanî wî yê helbestan hatine çapkirin bi navên Rêwiyê Xewna Efsûnî, Kedera Min, Kê Ferata Paytextê Kor û Bêdengiya Şevê ku beriya çend rojan di vê sala 2019 de hat çapkirin. Her wiha gelek hunermendê kurd mîna Xelîl Xemgîn, Peywan û Comerd helbest û awazî wî strandine. Nîzar Yûsif di ber nivîsandina helbestê û stranbêjiyê re bi şêwekariyê ve jî mijûl dibû û ji demê ku xwendekar bû li ser dixebitî û bi hin tabloyê xwe beşdarî di pêşangehan de dikir. Ji sala 1996 ve ta roja îro li Elmanyayê dimîne û çend berhemekî wî yê din li bendê çapkirinê hene û kar li ser derxistina vîdyoklîpeke nû dike. Piştî derbasbûna 23 salan li xerîbiyê, xewna serxwebûnê û banga azadiyê hîn di can, helbest û stranên Nîzar Yûsif de didoma û bendewarê pêkhatina wa ye. Nêçîrvan Hacî. Hatina te dibe qelin, tava azadî.